Komîsyona Bilind a Mafên Mirovan a bi ser Netewên Yekbûyî ve hejmara kesên di encama krîza Sûriyê de hatîn kuştin ragihand. Piştî ku şoreşa Sûriyê di sala 2011 de li bajarê Deraa dest pê kir, şoreş bi awayekê aştiyane dest pê kir. Lê piştî nêzîkî şeş meha şoreş kete di qonaxa çekdarî de. Piştî bikaranîna çekan ji aliyê grûpên opozîsyona Sûriyê ve, hêzên rejîma Sûriyê çek li hember xwepêşandaran zêde kirin ku di encam de ziyanên mezin ên darayî pêk hatin. Ji bilî ziyanên mirovahî ji kuştin û revandin û koçberiyê ya ku heta niha jî li Sûriyê berdewam e. Di sala 2012 de aliyê navdewletî bi serpiriştiya Netewên Yekbûyî ve Kongreya Cinêfa Yekem li dar xistin bo dîtina çareseriyekî ji krîza Sûriyê. Lê xalên ku di kongre de li ser re hatîn lihevkirin nehatin cîbicîkirin, ne ji aliyê rejîmê ve û ne ji aliyê opozîsyona Sûriyê ya çekdar ve. Di sala 2014 de carek din aliyên navdewletî bi serpiriştiya Netewên Yekbûyî û bi amadebûna şandek ji hikûmeta Sûriyê, şandek ji opozîsyona wî welatî, Kongreyê Cinêfa Doyê dest pê kir ku tê de bo cara yekem danûstandin rasterast di navbera hikûmet û opozîsyona Sûriyê de dest pê kirin. Lê piştî du geran ji danûstandina ew bi ser neketin. Derbarê kesên ku di nava her çar salên krîza Sûriyê de hatîn kuştin, duh ji aliyê Komîsyona Bilind a Mafên Mirovan ya ser bi Netewên Yekbûyî ve hate eşkerekirin. Komîsyara Bilind a Mafên Mirovan di Netewên Yekbûyî de Navî Play ragihand ku hejmara kuştiyên krîza Sûriyê heta niha herî kêm gehiştiye 191,369 kes. Lê çavkaniyên opozîsyona Sûriyê diyar dikin ku ew hejmar ser bi 250,000 kuştiyan re ye. Navî Play da zanîn ku ev amara wan li gorî belgehên çar aliyên Sûriyê tevî hikûmeta wî welatî hatiye amadekirin.